Mehmeteshîn, doğru haber. Di pêjirê derketiyan de kê hene? Di roja me ya îroj de ji bo însanan û ji bo îstîkbala însaniyetê tehlukeya herî mezin ji rê derketiyên zayendî ne. Her çixwaz ew xwe bi navê LGBT hev zayen bi nav bikin jî tev heman melanetin. Ciyê wan ji rê derketiyan û fikra wan ne di mislimanan û di xristyanan de ne jî di nav cihî û mecûsiyan de heye. Ew bi temametî li dijî şiarên ehlaqî û li dijî fitratê ne. Temamê însanên ku havênê wîcdanê pê re hebe vê rewşê qebûl nake. Ev fikra genî û pîs tu carî di nav bawerî, nirxên ehlaqî, adet û kevneşopiya me de cî negirtiye û ew ê negirî jî. Şexsekî ku ketibe nav ji rê derketbûneka wisa pîs nikarîbû di nav civakê de cî bigire û ji terev malbata xwe ve jî nedat qebûl kirin û ev yek ji bo malbata wî wek sedema şermê de hat hesibandin. Digel temamî van tiştan çawa ev kes li temamî dunyayê û li welatê me tên parastin, ji wan re destek tê dayîn û bi şiklekî eşkere pişta wan tên girtin. Ne mümkün e ev ji rê derketbûna ku li dijî fitrata însanê bi riyên te bî belav bibe û ne mümkün e ku însan qebûl bike ev yek bê parastin. Di pê vê yekê de hêzeka bi quwet û organîzekirî heye ku ev ji rê derketbûn hatiye vê astê. Navenda vê ji rê derketbûnê Avrupayê. Ji deh welatên ku zewacên ji rê derketbûnê kirinin qanûn heşt welat li Avrupayê ne. Li çardeh welatên din jî ev ji rê derketbûn dibin navê bihevrebûna medenî yan jî zayendî tê qebûl kirin û ev yek bi qanûnê tê parastin. Serokê Letonyayê û wezîrên çend welatan şerm nakin û bi eşkere dibêjin ku ev ji rê derketiyên zayendî ne û bi vê yekê dibêjin ku ew serbilindin. Berê vê çend salan dema ku min û rayedarekî sendîqayê hevdîtin kir, ji min re vê meseleyê gotibû. Em bi sendîqeyên ku li welatên cuda faaliyet dikin re hevdîtinan dikin û em hewil didin ji tecrûbeyên hev îstîfade bikin. Bi heman awayî me bi sendîqeyên ku ji Nîjeryayê hat re hevdîtin kir. Di dema hevdîtinê de mêvanekî me vê yekê got. Rêxistina xebatê a navneteweyiya ku şaxa netewên yekbûyiyê ji bo destekirina saziyên sendîqeyan alîkariya pereyan bi wan re dike. Em jî wek saziya kêserî lê vê yekê da. Cewaba ku da me ev bû. Em ê alîkariya pereyan bi we re bikin, lê bi şertekî. Divê hûn nîvê alîkariyê bidin wan komeleyên ku propagandaya ji rê derketbûnên zayendî dikin. Piştî vê şertê me jî alîkariyê qebûl nekir. Saziyên navneteweyî vê ji rê derketbûna zayendî him belav dikin û him wan kesên ku li dijî xebatên wan derdikevin ceza dikin. Mîneka vê yekê herî dawî berî vê hefteyekê qewmî. Ugandaya ku welatekî Efrîqayê ye ji bo girtina pêşiya belavbûna nexweşiyên vîrusa hîv û eîsê qanûnekê li dijî ji rê derketîbûna zayendî derxist. Piştî vê qanûnê Bankaya Dunyayê gavek avêt û wê alîkariya pereyan a ku dida Ugandayê xut kir. Bankaya navendî sedema xutkirina vê alîkariyê wisa îza kir. Ew qanûna ku Uganda li dijî jê rê derketîbûnên zayendî derxist, li dijî nirxên Bankaya Navendî ye. Bankaya Navendî di warê qewm, zayen û cinsiyetê de ferqê naxin navbera kesî ji wan re alîkariyê dike. Ew qanûna ku Uganda derxist û li dijî hevzayendenê zirarê dide vê hedefa me. Ji aliyekî Bankaya Dunyayê vê gavê avêt û ji aliyê din ve jî Emerîka û Yekîtiya Avrupayê sînordarkirina wîzeyê a ji bo Ugandayê anî rojê vê. Parastina ji rê derketbûnê û jê re hamitîkirin gelo nirxekî çawa ye. Gelo di navbera parastina ji rê derketbûna zayendî û parastina mafên karkeran û destekdayîna ji faaliyetên sendîqeyan de çi eleqe û çi îrtîbat heye. Li ser rûyê dunyayê kêmkirina feqîrbûnê çawa ku tiştekî baş be, bi heman awayê ji ber ku li dijî ji rê derketbûnên zayendî qanûn derxistî Ugandayê ceza kirin. Yanî alîkariyan jê xwedkirin jî ew xwez xeyrî însanî û li derveyê ehlaqê ye.